Êvara we bi xêr be temaşevanên hêja, em di xelekek nû ji bernameya Nêrîn îro careke din li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja Platforma Jinan a Çalakiyên Hevbeş a Tevgera û Rêxistinên Jinan li Rojavayê Kurdistanê ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ û beşdarbûna wê di nava Artêşa Sûriyê de û Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî de kampanyayeke dane destpêkirin. Di vê kampanyayê han de ew jî bi daxuyaniyekê li bajarê Qamişlo di 26 ê Nîsanê de li stadyoma 12 Adarê ya bajarê Qamişlo ji aliyê jinan û rêxistinên wan û aliyê Yekîniyên YPJ'ê ve hatiye destpêkirin. Da ku em agahiyên dawî derbarê vê kampanyayê de nas bikin û gelo wê çi encaman bi xwe re bîne, em ê vê mijarê bi awayekî berfireh bi mêvana xwe re nîqaş bikin. Niha li stûdyo li gel me amade Newroz Xelîl, Rêvebera Kongra Star a bajarê Qamişlo. Dema te baş be. Dem baş serçav. Belê birêz Newroz ji bo misogerkirina mafê em bêjin YPJ'ê di nava Wezareta Sûriyê de, Wezareta Hikûmeta Demkî ya Sûriyê de û ji bo cihêgirtina di nava wê wezareta han de ev kampanyê hatiye destpêkirin. Hûn karin zêdetir behsa vê yekê bikin? Rast e weke Kongra Star me bi dest vê hemla hanêke kir ji bo piştgiriya Yekîneyê Parastina Jin a YPJ'ê ji ber ku weke em hemû jî zanin nû jin berî çendê sala heta weke niha 20 sal û seh sal jî bêhtir nû jinê li ber xwe daye û tekoşîn kiriye û kar û xebat kiriye û jin dayîmin jî nû rastî eşkenciyê hatiye. Beraberî baviksalarî, zihnetiya zikûrî, beraberî sîstema dewleta hikûmeta Sûrî a berî niha hikûmeta Baas çiqasî nû jin hatine qetilkirin, hatine îqtîsabkirin. Pê re jî hewqasî nû jinê tekoşîn kiriye û li ber xwe xistiye û xwe bi rêxistin kiriye. Di nava vê rêxistinê de jî Ev çend salê ku jinê hewqasî xwe bi sîstem kir, xwe bi rêxistin jî kir, lê dema ku şerê Sûrî, şoreşa Sûrî dest pê kir, weke em hemû jî zanin tedî ew dijminê hanêkê DAIŞ hate xuyakirin li ser herema Sûrî. Di wê dekê de jî gelekî pêwîstî hebû ku hêzek paristina jin hebe, were avakirin ji bo ku mavê jina were paristin. Hêza Yekîneyê Parastina Jin YPJ'ê hate avakirin. Weke dinya hemû jî nû hate xuyakirin nû hêza me ya YPJ'ê ji bo parastina mavê xwe û axa xwe, welatê xwe û hebûna xwe herî xetê pêş di êrîşa de bû. A ku şerê DAIŞ kir û dojehê DAIŞ de jî Sekinî û ew tune jî kir îro hêza YPJ'ê jî bû. Ji ber wê yekê îro em jinê nû li dinyayê tevayî bi taybet nû jinê di Sûriyeyê de em îro dibînin nû hêza YPJ'ê hêza jina tevayî ye ne tenê jina Kurd e. Ji ber ku hêza YPJ'ê YPJ bi xwe jî nû nasnama hemû jina ye. Ji ber wê yekê jî ev hemla ku me dest pê kir me got nû jin bi tevayî jî nû em YPJ'ê ne. Ji ber ku YPJ nebe wê jin jî nebe. Ji ber ku îro piştî sîstema Be'es a ku hate nirxandin û tune bû çû, hikûmetek nû a demkî hate ser hikmê Sûrî yê demê hazir de. Lê ti îtîraf bi mavê jinê nehate kirin. Tevî û hewqa destkeftiyê jinê hene Şoreşa Sûrî de û rastî astengiya hat û kuştinê û qetilkirinê hat. Lê dîse îro Tu dimeyzenî heta ino zarokê biçûk jî îro rastî qetilkirinê tên û kuştinê û tunekirinê tên, mecazira tên û mavê jinê ebeden nehatiye ino misogerkirin. Ji ber wê yekê jî ne mumkin e ino jin bi tena xwe jî karibê ino bigihê wê astahanekê. Ji ber ku îro hêza YPJ'ê ino ew A ku paristina jina hemûka diparêzê îro di hundirwê Sûrî de û li dinyayê tevayî û di Rojhilata Navîn de jî îro hêza YPJ ye ji ber ku û îro xwe isbat kiriye li dinyayê tevayî û ev hêza YPJ û çixasî îro paristina axa xwe kir û welatê xwe kir Parastina cinsê xwe jî kir bereberî ew sîstema zikûrî. Lê îro em dibînin destûrek Sûrî. Heger rast e inu demkî ye jî inu hatiye danîn lê mavê jinê qet tê de nehatiye misogerkirin. Îro jina qebûl nake. Yanî wek ku gotibû, gotibû ez hatime demokrasiyê, wekheviyê di Sûriyê de ava bikim. Ev hikûmeta demkî wexta ku hat ser desthilatê lê bi vê yekê û bi van kiryarên xwe berova jî gotinên xwe derdikeve. Rast e. Yanî demê ku nîzama Be'es Beşar El Esed çû me got hikûmetek nû hatiye dinya hemû jî li hêviya nerînekê bû, li hêviya ronayîkeke nû bû. Mavê însana, mavê jina, mavê hemû mukewenatê îro ku di Sûrî de jiyan dikin mavê wiha bê. Lê ema yek jê nû weke jin hate iqsakirin di hundir wê di vê hikûmetê vê destûrê de. Ji ber wê yekê jî îro heta inu meseletê inu demcê inu paristina Wizareta Paristinê a a Sûriyê de Wizareta Dîfa de jî çawa inu hêza me a Qesedê çiqasî inu şer kir û mintîqa hate hemadin hewqasî jî hêza me a YPJ'ê jî di xetê pêşî de paristin dikir û şer dikir. Yanî heta inu YPJ'ê giha wê asta ku hewqasî me qurbanî danî, hewqasî me şehîd danî, hewqasî me girtî danîn, îro dibêje inu ez îtîrafê bi hêza YPJ'ê nakim. Ji ber wê yekê inu ev hemla ku me weke Kongra Star Rêxistina Jin me dest pê kir, inu em ê li hemû devera em ê Em ê piştgiriya YPJ'ê bikin ji ber YPJ em in yanî û dema ku YPJ hebe wê em jî hebin. Nasnama hemû jinê ku îro di Sûriyeyê de ne tenê jina Kurd, jina Kurd, jina Sûrî, jina Ereb, jina Dirzî, jina Elewî îro YPJ paristina va jina hemûka dike. Ji ber wê yekê me ev hemla hanekê dest pê kir ji bo ku em karibin mavê YPJ îro destûra nû de misoger bike û hebûneke wê jî îro dîsa di Wezareta Dîfaê de hebe. Belê. Çend partî û rêxistinên taybet bi jinan û yê giştî jî tevlî wê daxuyaniya we bûn? Gelek partî tevlî bûn yanî heta ino gelek munezematê jin jî tevlî vê kampanyayê bûn û partiyê jin ê ji derve jî tevlî bûn yanî heta ino piştgirî Meselen ji Rojhilata Navîn gelek dewletê dî Tirkiyê meselen weke Misrê, weke Yemen, weke Libnanê gelek ev dewletê derdorê ji ber ku YPJ bûwe nimone ji bo paristina jina sîstema wê nake û çawa zî ino mavê jina tê parêzne hemûka jî piştgiriya vê hemla hanekê kir û nerînê wan ê jî ji ber ku ino YPJ ne tenê di milê eskerî de di milê paristina jina de û hebûna jina û nasnama jina Îro YPJ îro hemû jinê li dinyayê wa diparêzê. Ji ber vê yekê jî wa jî musaneda xwe û piştgiriya xwe bi YPJ'ê re kir got gerek jinê YPJ hêza YPJ'ê misoger bibe û mavê wê nakê destûrê de hebe û ti care jî ti kes nikaribe bêje ino YPJ em ê ji wê hêza wê ya leşkerî em ê wê daxin. Belê. Berî ku çarê Nîsanê roja damezrandina YPJ were em bêjin ev hêzên YPJ û hin fermandarên YPJ berê xwe dabûn Şamê û li wê derê bi hin fermandarên hikûmeta demkî a di Wezareta Parastinê de civiyabûn. Piştî ku ew civîna han bi dawî bûn gotin ew civîna han bi erênî derbas bû. Gelo tu agahiyê we derbarê vê civînê de heye naveroka wê civînê çi tê de hate nîqaşkirin? Rast e weke me hemûka jî dît ino şandek ji hêza me a YPJ'ê te dî çû Şamê li hevdû jî rûniştin ji bo ma vê YPJ'ê ino tê de di wezaretê de ino weke ewlewîkê ino hebê lê mixabin piştî civîna wanekê qediha te dî dayîmen ino lîstokê dewleta Tirk jî îro hene ê ku destê xwe dikine qeraratê ku îro hikûmeta Sûrî distêne. Ji ber wê yekê jî dema ku piştî civînê şande vegeriha Wezîrê Xariciya Tirkî jî demê ku hate Şamê careka dî Tirkiyê dîsa ino ew mufawedatê hanekê yan encamê wê civîna hanekê dîsa hate axirandin û ti encam jê Heta niha nederketin. Yanî dîse jî ino YPJ ino her û her dibêje ino ez hazir im ji bo yê mufawedata ji bo yê mavê xwe. Destpêkê hikûmeta demkî erênî bû li beramberî em bêjin li mijara YPJ'ê. Yanî civîn li gorî hevalê me digotin yanî îcabî çû lê demê ku dîsa ino dewleta Tirk distê xwe xiste nava ino Wê civînê de encamê wê nakê de Wek peymana nehê Adarê a di nav a dehê Adarê a di navbera Qesedê û hikûmeta demkî de heman tişt jî em bêjin wexta ku. Hikûmet an jî em bêjin dewleta Tirk ket nava wê û ew peymana han bi dawî xera kir. Ew peymanê gelek peymanê di navbera Qisedê û hikûmeta demkî de çêbû lê her carê ev dewleta Tirk diket nav de. Ev mijara han jî destê dewleta Tirk tê de bû. Ê rast e ji ber ku em her û her jî em dibînin û di Tirkî dewletek rast e dewleteke cîran e bes tima vê wê nake nîne tedexilê û sîstema Sûrî de bike. Îro Qesedê û hikûmeta Sûrî dema ku em liv dikin em ji bo yê Sûrî ka yekbûna Sûrî, ji bo yekîtîka Sûrî, axa Sûrî, welatê Sûrî em karibin careke dîtir ke û Sûrî ke nû û ronahî û şewqek nû îro di Sûrî de herê werê avakirin, Sûrî ke nû werê avakirin ji hemû mukawenata mavê hemû mukawenata jî tê de hebê. Lê em dibînin careke dîtir ke jî rasta û îro Dewleta Tirk nema hewqasî û êrîş li dike lê tenê mudaxelê di qeraratê hikûmeta demkî de di Şamê de jî lîstokê wênakê hene naxwazê û yekîtîka Sûrî çê bibê bi hemû mikewnatê gotê de îro têne avakirin ji bo ku Sûrîka aramî miletê wênakê jiyan bike. Dewleta Tirk çima ev qa destwerdan bi taybet di mijara YPJ'ê de em bêjin dike? Naxwaze jin bigihêje mafê xwe di nava Sûriyê de. Ê ji ber ku îmana wan nekê bi jinê nayê û naxwazin ku careke dîtir kê ji ber ku tirsa wa jin heye îro dema ku hêza YPJ'ê ava bû hewqasî inu şerê DAIŞ'ê kir û di xetê pêş de bû û qurbaniyê herî mezin dan û îro jin di rêveberiya xweser de demê şoreşê û heta weke niha îro jin roleke herî sereke îro di nava Rojava de hate lîstandin ji ber di milê eskerî de di milê Rêveberiyê de di rêvê milê diplomasî de îro dema ku Tirkî dibînê ku îro mavê jinê jî bi dest werê xistin xeterî û li ser dewleta Tirk jî heye. Ji ber ku Tirk dixwazin û careke dî Tirkê yanî sîstema nû jî demê ku û jinê tine dike û mavê jinê winda dike dixwaze ku careke dî Tirkê jinê vegerênê ew koletiya berê ku jin çawa kole bû dîsa û jinê ji mavê wê nake wê bêxînê û jin dîsa kole bibe. Em bi giştî behsa kar û xebatê YPJ'ê bikin di van 13 salên ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye damezrandin, 13 sal derbas bûn li ser damezrandina Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê. Ji wê derê ji ji şerê li dijî Rojavayê Kurdistanê, li dijî bajarê Kobanê, li dijî ew çeteyên DAIŞ'ê ku xwestin Şengalê dagir bikin. Yekîniyên Parastina Jin YPJ di van hemû xalan de kar û xebateke çawa kir? YPJ berxwedanî kir, paristin kir, paristina axa xwe kir, welatê xwe kir, bajara kir, a mileta kir, a mirova kir, a zaroka kir, a jina kir, a her kesî kir. Îro mintîqa hemûkî jinê YPJ parast. Yanî ne tenê ino bêje wela ino YPJ ino heremê xwe tenê parastin. Na. YPJ îro di Sûriyê hemûkî de her alanekî gotê de şer çêbû, YPJ di xeta pêşî de bû şer dikir. Jin xilas kirin, jin ji koletiyê xilas kirin. Parastina jina kir, parastina zilmê kir, zilma ku li ser jina dihate meşandin. Ev hemû ino YPJ ino parast. Îro tu dimêzênî jinê me yê ereb ê di alanê dîtir de ê dûrî me bûn ê ku fikra me nas nedikirin, rêxistina me nas nedikirin demê ku dîtin ino YPJ çawa ino xwe hemêzî YPJ dikirin digot YPJ hat em xilas kirin, em bi zilmê û ji ubûdiyetê em xilas kirin. Ji ber wê yekê ino hêza YPJ îro di Rojava de roleka herî mezin hate lîstandin. Ne tenê di milê eskerî de, di milê însanetî de, di milê edaletê de, di milê wekheviyê de, di milê parastinê de, di her deverî de ino YPJ ino rola xwe lîst. Yanî YPJ rola ku îro di Rojava de û di şoreşê de lîst, şoreşa Rojava hate navkirin bi şoreşa jinê. Ew saya berxwedanî û tekoşîna YPJ'ê bû. YPJ îro hewqasî hevalê me ê ku şehîd ketin, ê ku xwîna xwe dan ji bo vê axa henekê. Ti îro tu dimêzênê di Ewropa de bû sembolek ji bo azatiya hemû jinê dinyayê. Wek te dî me got jî, me got hewqa dewletê ku îro piştgiriya YPJ'ê kirin, îro tu dimêzênê di Ewropa de jî şande têne vê dê dibêjin em her werin sîstema Rojava bibînin, em werin hêza YPJ'ê bibînin, em werin sîstema YPJ'ê bibînin çawa ino YPJ ew tirsa hanekê pêre nîne û çawa ino ew hêza û xurtbûna wê nakê heye çawa bereberî dijminekî weke DAIŞ sekiniye û karîbû wê nakê bişkênê. Belê. Ji xwe gelek dîlgirtî di destê hikûmeta demkî de ne, him şervanên Qesedê ne, him şervanên YPJ'ê ne, him şervanên YPG'ê ne jî. Heta van kêliyan hejmareke baş ji wan jî di destê hikûmeta demkî de ne. Di van kêliyan de xelkên bajarê Amûdê ji bo banga serbestberdana zarokên xwe çalakiyek li dar xistine. Em ê berê xwe bidin wê derê û atmosfera wê derê bi giştî nas bikin û em ê vegerin nîqaşa xwe bi te re berdewam bikin. Temaşevanên hêja em ê berê xwe bidin bajarê Amûdê li wê derê nûçeghana me Bêrîvan Qasim li gel me amade ye. Bêrîvan dema te baş be. Niha di van kêliyan de çalakiyeke ji bo serbestberdana dîlgirtiyan li bajarê Amûdê hatiye destpêkirin. Gelo atmosfera li derdora te bi çi rengî ye û bangên wan û nameyên wan çi ne gelo? Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Ji xwe destpêkê em behsa peymana 29ê Çileyê bikin ya di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de. Ji xwe di nava wê de gelek dosya hebûn. Dosyaya koçberan bû, him dosyaya tevlîbûna YPJ di nava entegrasyonê de bû, her wiha jî dosyaya esîran bû. Me dît jî di van demên dawiyê de çend grûp ji şervanên YPG û YPJ'ê hatin berdan. Lê heta anha jî bi sedan şervanên me, şervanên YPG û YPJ'ê di nava zindanan de ne, di nava zindanên hikûmeta demkî de ne. Rastî jî pir em bêjin derengmayîn ji aliyê hikûmetê di derbarê mijara dîlgirtiyan de çêbûye. Ji xwe li gorî agahiyên dawiyê gotin roja şemiyê de wê grûpek were berdan lê heta anha jî Careke din derengmayîn ketê. Bi vê bonê xelkên bajarê Amûdê wê îro mîtîngekê darxin. Ev jî dîmenên rasterast in ji nava mîtînga xelkên bajarê Amûdê ku anha malbatên dîlgirtiyan gelê bajarê Amûdê li vê derê kom bûne ji bo ku him piştgiriyê bidin malbatên dîlgirtiyan her wiha jî banga serbestberdana zarokê xwe bikin. Ger hevkarê min kamîrevan jî min bibe alîkar, em bêhtir nerînê gelê bajarê Amûdê bistînin, em bizanibin bi îro gelê bajarê Amûdê peyamin bi çi awayî didin. Ji xwe aniha jî ez dixwazim peyamekê werbigirim. Ya bo dema te baş be em di weşana zindî de ne. Îro weke gelê bajarê Amûdê hûn jî daketine li vê derê mîtîngekê ji bo banga serbestberdana zarokên we. Peyamê we ji bo hikûmeta demkî çi ne? Peyamê me em ji bo êsîrê xwe derdikevin û ji xwe giş zanin weûdê wan pêk nayînin. Ev serê çend heyva dibêjin îro yê bên berdan, sibe yê bên berdan weûdê wan em dibînin bi cî nayên û daxwaza me hêsîrê me bên berdan. Yanî gorî îtîfaqiyatê em dibînin tên danîn teqrîben giş xelas bûne. Daxwaza me hêsîrê me divê bên berdan û milet yanî hew sebra milet nemayê. Yanî bes e, heta kengî wê hêsîrê me bimîne? Daxwaza vî miletî gişî ev hêsîrana bên berdan. Ya bo nerîna we de çima hikûmeta demkî taybet ji bo mijara esîran derekmayînekê dixe vê mijarê de? Nizanim, gor siyaseta wan em dibînin ino pê dextê li hevdu dikin. Siyasetê teban karê siyasetê ne karê me ye. Bes metalibê me hêsîrê me divên bên berdan yanî. Gorî gem dibînin pê dixûtata li hevala dikin. Bes eleqayê pê neketî yanî hêsîr û ûdin dan gerek ev hêsîrana bên berdan. Exirî yanî bes hew sebra milet jî nemayî û milet nasekin heta hêsîrek di zindanê wan de hebe milet nasekin. Divê ev hêsîrana bên berdan. Gelek spas bona te û peyaman. Belê Zozan ji xwe ger hevkarê min ji wer dîmena jî bide xuyakirin ev jî malbatên dîlgirtiyan e li vê derê kom bûne taybet li ba qada jinê ji bo ku bang li hikûmeta demkî bikin ku zarokê wa berdin. Bi rêz em di weşana zindî de ne peyamên we çi ne wekî malbatên dîlgirtiyan? Em dixwazin yesîrê me derkevin û hîn şehîdê me jî hene em nizanin bê li ko de kê ne û li ko de mane. Yani em tişkî nizanin û heya heya yek zindana de bê em ê pir li qada bin û em ê derkevin. Yani em ê her ro derkevin ne baran bê ne baran bê çi bê em ê derkevin. Û ji bo me canê xwe da. Em nikarin pênc deqa derkevin ber baranê bisekirin û em ê û em ê derkevin û em ê derkevin heya nuqte xwîn di laşê me de bin em ê derkevin û em ji wan neçêtirin. Û canê xwe ji bo me dane em ji wan neçêtirin û em ê derkevin û heya yekî me zindana de bê em ê derkevin. Heta gihê me bin û ê gineyê me bin jî em ê derkevin. Ne gîro royê me derket ez dernakevim. Heta ê me bin û ne ê me jî bin em ê derkevin. Spas ji bo te jî. Belê Zozan ez dixwazim peyama dayikekê jî werbigirim anha dayikek li vê derê ye. Yadê hûn çi dixwazin bêjin îro hûn jî wek malbat daketine vê derê ji bo hûn banka Yadê em di weşana zindî de ne tenê tu jî îro hatiye ez bawer im ev jî wêneyê dîlgirtiyê we ye ez dixwazim tu peyameke kurt bide ji bo hikûmeta demkî. Em bi hêvî ne ku birên bê berdan bes. Zêdeyê roj tişkî nabêjim. Belê Zozan ji xwe ev jî dîmenên rasterast in ji nava mîtînga malbatên dîlgirtiyan û gelê bajarê Amûdê. Rastî jî îro gel giştî li vê derê kom bûye ji xwe çend keliyên din êdî li vê derê wê mîtîngek were lidarxistin. Ji xwe ev jî dîmenên rasterast in ji nava qada jin taybet ku li vê derê Gel kom bûye ji bo ku bang li hikûmeta demkî bikin, li fermandarên Qesedê bikin ji bo ku zarokê wan êdî werin berdan. Ji xwe yek ji xalên peymana 29 Çileyê xala herî sereke ew bû berdana dîlgirtiyan bû. Lê heta anha jî careke din ev dosya hanê em bêjin hatiye paşguhkirin. Rojane jî malbatên dîlgirtiyan dadikevin qadan, dadikevin mîtîngan, daxuyaniya didin ji bo ku di demeke nêz de zarokê wan werin berdan. Zozan em dikarin bi vî awayî atmosfera çalakiya bajarê Amûdê ji bo temaşevanan re bidin xuyakirin. Ji xwe ger derfet hebe jî em ê daxuyaniyê ji we re di riya weşana zindî re bêhtir bidin xuyakirin û peyamê malbatan îro çi be? Belê ger dema me jî bimîne ji xwe em ê berê xwe bidin careke din bajarê Amûdê û em ê ji cem we daxuyaniya ku wê malbatên dîlgirtiyan bidin em ê li ser ekranê xwe em ê bi temaşevanan re parve bikin. Heta wê kêliyê jî dema te baş be Bêrîvan gelek spas ji bo tevlîbûna te. Belê birêz Newroz em berdewam bikin gelo çima hikûmeta demkî anha di vê mijarê de anha em bêjin di mijara dîlgirtiyan bi taybet de him mijarên wek ku me got şervanên Qesedê hene, şervanên YPG û şervanên YPJ jî hene hîna jî di destê hikûmeta demkî de ne. Çima heta niha ev dîlgirtiyên han bernadin? Yanî bi rastî jî demê ku şer çê dibin şoreşa de yanî tu bikê nekê ji her du aliya wê êsîr hebin wê girtî hebin. Yanî daîmen jî ino dewlet yan hikûmet mufawedatê xwe li ser pişta girtiya dikin. Lê îtîfaqiya ku çêbû a 20 a 29 çile a ku çêbû bendek ji wa bendê esasî îro îro girtiyê her du terefa werine girtin. Yanî çima ino heta niha? Yanî kirina mijareke ino siyasî. Ji bo ku dextê karibin ino li me bikin, hevalê me bikin, li hêzê me bikin, em karibin dîsa gelek tenazilê dîtirkê bikin. Lê me hewqasî şehîd danîna, me hewqasî girtî jî danîna, me hewqasî birîndar jî danîna. Lê em li gorî mavê miletê xwe em ê bikin. Ê ji ber wê yekê jî dayikê şehîd, dayikê şehîda, dayikê girtiya welatparêzî jî hemû îro derkevin. Ji ber ku naxwazin ku îndîmac terefin hene, destin tê de hene, naxwazin ku ev îndîmaca henekî bi dawî bibe. Ji ber wê yekê jî, ji ber ku em însan e, demokratî ne, em demokratiyê dimeşênin, em dixwazin Sûriyeke Demokratî were avakirin ji nû ve bi hemû rengê xwe, bi hemû mukewinata em li gorî îndîmacê îro em weke rêxistin em hemû bendê wê nakê em pêk tênin hem tedî ji bo mavê welatê xwe, ji bo mavê heremê xwe û ji bo mavê Sûriyeyê jî. Lê îro em dibînin hikûmeta Sûrî Em dibêjin û destna acendatê ji derve tê de hene heta ku weke îro hîn êsîrê me def'e def'a. Yanî her carekê dibêjin em ê hevqasa em ê wan berdin lê diaxirênin. Yanî her carekê sozê wan ê kê heta sozê we ne ew sozê û ekîd in û dibêjin em ê roja duşemê berdin tu dimêzênin dimênê roja pênçşembê dibê em ê pêncê heyvê berdin dimênê heştê heyvê. Ê di vê dê de jî em dibêjin dîsa eno lîstok hene. Goftugoyên xwe li ser hesabê van êsîran pêk tînin. Rast. Eger li hev kirin wê êsîra berdin. Eger li hev nekirin ev êsîr di destê wan de dimînin. Belê dixwazin bi vî rengî îradeya gelê Rojavayê Kurdistanê têk bibin. Wek min gote te eno dixwazin dextekê eno li miletê Kurdistanê bikin ê Rojava bikin lê ema miletê Kurd jî xwe nas kiriye. Xwe nas kiriye û karin eno berxwedaniyê bikin û îrada. Va dayika jî xurt e rast e ino kezeba wan neke ser zarokê wa, ser şehîdê wa, ser girtiyê wa hene. Em jî weke miletê Kurd, weke miletê Rojava hemû mukawinat ne tenê ino girtiyê ino Kurd yan girdiyê me ê YPK, ê YPJ, ê Qesedê, ê pêre mukawinatê dî jî hene, ê Mesîhî hene, ê Ereb hene, hemû mukawinat ino tê de hene. Îro dilê me jî ji ber ku Ev însanê ku îro hatine girtin ji ber ku parastina axa me dikirin û a kerameta me û şeref û namûsa me dikirin. Belê. Çima rola jinan di hikûmeta demkî de tê paşguhkirin? Bi taybet ji bilî ku em bêjin di warê leşkerî de hem di warê siyasî û civakî de jî hikûmeta demkî naxwaze jin di nava em bêjin karekî weke rêveber bi dest bixîne. Rêveberiya xweser ew navên ku pêşniyar kirine ji bo rêvebirina hin saziyên Taybet ê ku li Rojavayê Kurdistanê em bêjin a parêzgeha Hesekê navên jinan hildane. Lê ev jinên han ji aliyê hikûmeta demkî ve nehatine qebûlkirin. Çima ev hikûmeta han bi vî rengî li dijî jinan rola wan paşguh dike û nahêle kar û xebatekî baş ji bo avakirina vê civaka han bike? Ji ber hikûmeta nû jî û dewleta Tirk jî dîtin dema ku nû Rêveberiya Xweserî hate avakirin û yekîtiya jin jî çêbû rêxistina jin jî jin giha astekê. Giha astekê ji ber ku jin bi edalet e, rast e, sîstemkirî ye, karê xwe baş dike, digihê wê asta hanekê. Ji ber wê yekê jî nû jinê ditirsê. Careke dîtir kê ino jin îro karibê civakê hemûkî bi rê ve bibê. Yanî heta ino serokatî di hundirûyê zîndanê de jî dibê baweriya me ino bi jina heye ku karibê vê civaka henekê sererast bike û vê pêvajoya aşîtiyê jin bimeşênê dest pê bike. Ji ber ku em dibînin demeka hindik de dema ku hêza YPJ'ê hate avakirin, hêzek leşkerî YPJ'ê jin hate avakirin, çiqasî û berxwedanî kir, çiqasî û serkeftin bi destê xistin û mavê jina hate parastin. Îro hevserokatiya hevbeş de di hundirûyê rêveberiya xweser de bû nimûne çawa û jin û zilam karibin di rêveberiyê de çawa kar û xebatê xwe bimeşênin. Îro dîtin û dera herî û durist û kar tê meşandin devera ku jin tê de heye. Ji ber wê yekê jî dixwazin ku careke dîtirkê Ew asta ku jina Kurd yan ew jina Rojava de ku gihayî wê asta û pêşketinê û rêxistinkirî careke dîtirkê wênak jinê vegerênin û demê ku jin kole bû. Yanî îro careke dîtirkê qanûnê ku li ser jinê têne tebqandin dibêjin û Em teedud zewcat yanî du jina sê jina bênin û em pera jî bidin. Ji bo çi? Ji ber ku jin bi xwe bi zarokê xwe bi mala xwe tenê bile bike. Ev biryara han beriya demekê derketiye ji bo jina di dua û siya jî derketiye. Lê em weke jin jî ji ber ku em hatine birêxistin û em hatine perwerdekirin û em me mavê xwe nas kiriye û hêzeke me ya YPJ'ê heye, ji ber wê yekê jî em dê heta nuqta talî jî em ê piştgiriya em ê YPJ'ê bikin û em ê careke dîtir kê em ê dîsa nevegerine wê koletiya berê ku jinê nikarîbû û mijarê siyasî de yan mijarê rêxistinî de û kar û xebata bike. Ev biryara ham li gorî te ne piçûk xistina jinan e? Ew dixwazin ku jina careke dîtir kê tune bikin. Yanî dema ku dibêjin û em Mavê YPJ'ê em îro weke qanûn, weke Wizareta Dîfa'ê em cihê wê nake di Wizareta Dîfa'ê de di nav Qesedê de nakin ma hêza YPJ'ê bû milê wê nake li milê Qesedê bû û nû ev şerê hanêkê kir û DAIŞ tune kir û îro karîbû axa Sûrî hemûkî biparêzê û îro jî dîsa xwestekê wê ne Dixwaze ku Sûrîke demokratî wekhevî hemû mukewinat tê de û jiyan bikin û serbest bibin. Ji ber wê yekê jî dema ku dibêjin û ber YPJ'ê û hêza YPJ'ê nebe dixwazin ku jinê tune bikin, jinê careke dîtir kê vegerênin wê biçûçik bikin. Rêber Abdullah Ocalan ji bo taybet jinan baweriyek çawa da van jinan ku îro rola xwe pêş xînin û wê baweriya han ava bikin ku ew dikarin her tiştî bikin ji bo him piştgiriya civakê him xwedîkirina wê. Serok Abdullah Ocalan çawa dema ku dît hişmendiya zilam li ser jinê dixwaze û jin ti care tine bibe û demê ku ev çend sal e dema ku îdeolojî ji bo jinê danî û jin xwe bi rêxistin kir û asta ku gihayê de tedî berî niha jî me got di aliyê rêveberiyê de, di aliyê diplomasî de, di aliyê leşkerî de, di aliyê xidmetguzarî de, di her deverî de û cihê xwe girt jinolojî de Dera ku herî bi rûmet û jinolojî çawa û karê xwe pêş têxê. Ji ber wê yekê û serokatî jî baweriyê wî nakê bi jinê hebû nema 8 adarê ku ji bo yê jinê şiyand ku careke dîtir kê û hêviyê me bi jinê bi wê jina rêxistin kirî re heye ku karibê û vê pêvajoya hanekê bimeşênê û karibê ser lingê xwe bisekinê û civakê demokratî û edaletî bimeşênê wek hevî. Rêber Apo bi baweriya jinê pir pir bawer bû ku hêza jin dikare her tiştî bike. Ji ber ku çina me ya ku Rêber Abdullah Ocalan di vê dema dawî de ku ji Îmraliyê derdixist ilema ku Peyvek jê behsa jinê bike û behsa rolayê bike û dibêje ku divê jin bêtirî xwe xwe pêş bixîne. Belê. Ê rast e ji ber ku demê ku jin berî niha ew tirsa ku li ser jinê û ew koletiya ku jin pê de dihate meşandin bes dema ku firset derfet ji bo yê jinê derket dît ku jin giha kîjan astê. Ji ber ku ji ber ku Rêber Abdullah Ocalan bi xwe dibîne ku ev dewletên ku jin hêza xwe tê de isbat kiriye dixwazin wê paşguh bikin. Belê. Rast e. Dixwazin ku wê bişkênin ji ber ku dît jî ku îro jin ew jina tirsonek a ku digotin zilam hişmendiya zilam digotin inu jin tirsonek e nikare inu herê cihê eskerî de yan di cihê baweriyê de cihê xwe bigire dîtin ku îro Çawa û çalakiyê fedaî jina dest pê kir canê xwe kirine qurban ji bo ku nekevine destê dijmin de û êsîr nebin û xwe isbat bikin ji bo hişmendiya zilam û em weke jin jî em karin di hemû devera de em cihê xwe bigirin û em ser lingê xwe bisekinin. Belê. Weke Kongra Star jî wim xwe beşek ji vê kampanyaya han bû ku hat destpêkirin ji bo piştgiriya YPJ'ê. Gelo di vê dema han de hûn ê çi kar û xebatî bikin? Ji ber ku em Kongra Star jî em em YPJ ne û YPJ jî Kongra Star e. Ji ber vê yekê jî heker YPJ nebê em jin jî em ê nebin. Heke hêzeke me nebê parastina me bike em jî em ê wê nebin wê bixwazin me jî tune bikin. Û demê ku em jî tune bibin wê ti kes li pişta YPJ'ê jî nebê. Ji ber wê yekê jî em weke jin em hevdu temam dikin. Û em weke Kongra Star jî Em ê di hundirwê vê kampanya ku me ji bo piştgiriya YPJ'ê heta ku mavê YPJ'ê were misogirkirin destûra Sûrî de û were isbatkirin û hêzek esasî ye îro ji bo paristina hemû jina îro di Rojhilata Navîn de û dinyayê tevayî de ji ber ku jina hemû kat parêzê û jinê Kurd jî bi taybet û tê paristin. Em xwe bigihîne mavê mirova hemû saziya, hemû partiyê siyasî, hemû jinê partiya ê li dinyayê tevayî em xwe bigihîne wan heta ku em karibin û mavê jinê YPJ'ê em destûra Sûrî de em isbat bikin di wezareta dîfa de ji ber ku îro YPJ nasnama me hemû jina ye. Hûn ê bi Netewên Yekbûyî re û partiyên din re hûn ê civînan li dar bixin ya hûn ê nameyên xwe ji war bişînin? Em ê nameyê xwe ji war hûn ê çi çalakiyan li dar bixin? Yanî em nameyê xwe ji war bişînin, em hevdîtina bibin di aliyê diplomasî de, em meşa bikin, yanî tişta ku ji me Kongra Star were em ê bikin heta ku em mavê YPJ'ê misoger bikin. Tamam. Belê. YPJ jî ji dema damezrandina xwe û heya niha ji bo parastina jinan Em bêjin careke din em tekîd bikin ku destkeftiyeke çawa ji bo parastina jinan di vê herêmê de misoger kiriye ku îro roj hikûmeta demkî û berê jî hikûmeta Beis naxwazin an jî nedixwestin ev rola jinan derkeve holê. Berê berê careke din em bêjin em destkeftiyên bêtir behsa destkeftiyên Yekîniyên Parastina Jin YPJ bikin. Di nava vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê de û di nava van 13 salên damezrandina wê de. Helbet yanî di xîlala nû va 13 salê haneke de YPJ roleke herî mezin me got nû hate meşandin dinyayê tevayî jî nû bawerî pê anî ji ber ku niha îda YPJ firmayîke wêranke ya esasî heye hebûneke wê heye li dinyayê tevayî ji ber ku gelek destkeftiyê wê nake. Ê ku jin hate parastin ji kuştinê hate parastin, ji îqtîsabê hate xilaskirin, ji zewaca qasîrata xilas kir, ji hijmara jine hate xilaskirin, mavê jine hate parastin. Îro jin karê di hemû devera de bêje ino hêzeke me heye, qewateke me heye ino YPJ li pişta me ye. Yanî destkeftiyê ino YPJ gihayê de ji bo ku em karibin wan biparêzin, em li xwîna hevalê xwe yê şehîd ê ku îro qurbanî danî em li wan xwedî em derkevin. Ev kampanyaya we wê heta kengî dewam bike? Heyvek. Sîh roj. Ya, sih roj e. Em ê dewam bikin û heke pêwîstî pê hebe em ê hîn jî dirêjtir jî em ê bikin. Em bêjin Heta ku mavê YPJ'ê were misogirkirin destûrê de û di Wezareta Dîfa de cihê wê îsbat bibe, vê qasî em ê ser linga bin û em ê piştgiriya YPJ'ê bikin. Yanî heta biryareke fermî dernekeve ku YPJ cihê xwe di nava hikûmeta demkî de bigire û nê kampanyaya xwe berdewam bikin. Rast e. Win bi dawî nakin Na. yanî. Belê. Jinên herêmê em bêjin ji bo piştgiriya YPJ'ê ew nerînên wan çi bû, kar û xebateke çawa dan meşandin? Taybet ew partiyên jin, ew kesayetên ku him di daxuyaniyê de amade bûn, him jinên din jî di nava civakê de ji bo YPJ'ê çi dibêjin? Çiqasî ev YPJ ji bo wan pişta wan e û em bêjin temsîliya wan dike? Yanî kampanya ku me dest pê kir belkî we dît û hijmarek herî mezin bû ji ber ku jin jinê ku îro di heremê de û di partiya de jî yanî ew îhsasa hanekê li cem wan heye û tevî û li partiyê dîtirkê ne jî lê ema dema ku dibînin û hêza YPJ'ê ye hêza jin e sîwana hemû jina ye hemû jina diparêzê ji ber wê yekê jî dibêjin dema ku YPJ nebê em weke partiyê jin jî em ê nemênin. Ji ber vê yekê ino piştgiriya YPJ'ê dikin û hatin di hundirê wê qapandiyê de hazir bûn û piştgiriya YPJ'ê kirin û mavê xwe dan gotin ku em YPJ hebe em weke jinê dinyayê tevayî em ê hebe. Heger YPJ nebe ti jin wê li dinyayê wê nikaribe serê xwe rake wê bêje ez hema û nas hema me ez weke jin ez karim kar û xebatê bikim ya bereberî zihniyeta zilam ez karim ino ez hebûna xwe bênime ew wicûdê. Wê çalakî li diasporayê jî were destpêkirin li dewletên Ewropayê û li wê derê çi çalakî bê lidarxistin? Rast e, ew jî wê meşa bikin. Wê meşa bikin, wê nama bişînin ji Dewletên golê ne. Mirovî ve. Ha, rast. Belê. Ji bo misogerkirina mafê YPJ'ê di nava destûra Sûriyê de an jî di hikûmeta Hikûmetê de di Wezareta Dîfa de jî cihê xwe bigire weke hêzek leşkerî ji bo wî paristina Sûrî bi tevayî. Belê. Hemleyek Haşdaxê jî heye we gotiye em ê bidin destpêkirin. Gelo wê îro were destpêkirin? Li esas îro heta sibê. Ji bo piştgiriya. Ji bo piştgiriya YPJ. Belê. Ji bo bidestxistina van armancên we ji bo misogerkirina mafê YPJ'ê di nava destûra Sûriyê de hem hem jî ji bo pêkanîna cihê wê an jî bicihbûna wê di nava hêzên em bêjin parastinê ya hikûmeta demkî de çi pêwîst e were kirin yan jî çi erk dikeve ser milê jinan tevahî de ji bo ku ev armanca han pêk were? Yanî ev pêvajo ev hemla ku me dest pê kirî li her deverî ino em dest pê dikin û em namên sekinî û em xwe bigihênin di rêya diplomasî de di her deverî de partiya de wek me got jî ino nameya em bişênin ji hemû dewletê dinyayê re ji hemû saziyê me vê mirova re û dewleta Sûrî re jî ku pêwîst be yanî hevdîtina em bibînin û em dewama vê YPJ'ê bikin heta were misogirkirin û were îspatkirin. Banga we ji bo tevahî jinan çi ye û banga we ji bo hikûmeta demkî jî çi ye? Banga me ji bo yê hemû jinan em hemû jin destê xwe bidine destê hevdu ji ber ku em îro em demê ku em piştgiriya YPJ'ê dikin em piştgiriya mavê jinê dikin nasnama jinê dikin Ji bo ku mavê me careke dîtir kê em nevegerin beriya ew koletiya ku jin berî niha tê de beriya 5000 sal careke dîtir kê em vegerine wê koletiya hanêkê heta ku em karibin jiyanek bi romet û jiyanek azad em karibin em jiyan bikin gerek em piştgiriya YPJ'ê bikin û YPJ hebê hêza me ya eskerî hebê û em careke dîtir kê jî em ban hikûmeta Sûrî a demkî dikin Em dibêjin em weke jinê Sûrî, jinê Kurd, jinê Ereb ji hemû jinê ku îro di Sûriyeyê de em ê li ser lingê xwe bisekinin û em dawa mavê jina dikin ku îro mavê jinê di qanûnê de destûra Sûrî de jî hebe û weke hêza YPJ'ê jî weke li dinyayê tevayê jî heke di aliyê. Diyanetê olî de bê, di aliyê îslamê de bê, bi hezarê xezewata, bi sedê xezewata çêbûne inû jin, di wê demê xezewata jî jin hebûn şer dikirin û berxwedanî dikirin. Îro hêza YPJ hêzeka herî xurt e, hêzeke jin e, ji bo azatiya hemû jina ye, ne tenê ji bo azatiya jina tenê, ji bo azatiya Sûrîka demokratî YPJ karibê inû tîrêjek nû Rehnayî û ronayî bidê Sûriyeyê bi hebûna YPJ di Sûrî de. Belê. Gelek spas ji bo te Rêvebera Kongra Star a bajarê Qamişlo Newroz Xelîl gelek spas ji bo tevlîbûna te û nirxandinê te û agahiyên te dawê. Spas ji bo we û qenata we ya Roj TV jî. Spas ji bo te jî. Belê temaşevanên hêja bi vî awayê em giyan dawiya xeleka xwe. Hefteya bê jî mêcarek din li pêşberî we bin. Şefa we bimîne xweş.